Ev e yek ji kempên awareyên Şingalê ye li qeza Zaxo ku dibêjinê kempa Çemişko. Zêdetirî ji 26,000 kesan dilê akincî ne û zêdetir ji 7,000 xwînkaran lê hene. Li çar xwendingehan dewamê lê dikin. Ji wan du bi zimanê Kurdî û du bi zimanê Erebî. Lê akinciyên vê kempê dibêjin wekû pêdivî mamosta û avahî û kelûpelên xwendinê ji bo îsal nehatine berhevkirin. Pêdivî mamosta heye, mamosta dirûrî ne li pîş kitaba. Mamosta hene bes çê ne li wî astê, astê tu bêjî telîmê baş bidinê tê bi rast. Ne li wî astî de ew jî çê bi tiriya wan êt nîne û bi tiriya wan xwe bexşin. Bi xwedê kêmasî sira erebî ze ji te re berê bêjim. Ev du sal im hatîne sefa yekê erebî ve nekirîne. Yani yekî ke bi vê birayê xwe mesela Wê çi erebî kurdî ez her kurd im û her zib kurdî zanim bes beynema sefa yekê erebî nîne û tiştê didwê dî yanî sefa mêne medresa kurdî نوع دسê ders birî nîvê kitaba teqrîben xelas kirîne a erebî nû siyanetê lî dikin nû çê dikin ji me re li vê dirê yanî berê xême bûn نوە kirîne kerefane li kerefane nû dişoxilin ya be medreseyê nîvê medreseyê reb'ê medreseyê xelas bûyî tu çi nû lê kar dikî. Rêveberê vê kempê jî didite diyarkirin ku hikûmeta Iraqê ji bo xwînkarên ser bi parêzgeha Neynewa ve ne hejmara mamosta û ne jî avahî û digel kelûpelên xwendinê dabîn nekirîne wekû bi zimanê Kurdî evên dixwînin. Wekî pêtivî em bêjîn hikûmeta merkeziya Iraqê perwerda rêveberiya perwerda Mîsilê wekî pêtivî piştevaniya Qutabxanê dixwe nekirîne, ev ê bi xwendina zimanê erebî dixwînin. Wekî pêdiviyê wan ê qutabxanê berhevkirina pertoka, dirustkirina avahiya bo heta stafê wan a yê yê mîlakî îdara kem, îdara medresê wekî pêtivî nîne yanî gelek kêm in. Kempa Çemiş ku yek ji wan kempan e ku li berî du salan ji bo awareyên Şingalê li qeza Zaxo hatiye avakirin û hejmareka zor ji xwînkaran lê dihêne dîtin û serarayî hebûna çar xwendingehan li vê kempê lê akinciyên wê gîleyiya kêmiya mamosta û pertûkên xwendinê dikin û dibêjin bi vî awayî zarokên me fêrî zanînê nabin ji ber ku pertûkek bi çend xwînkaran dihê nedan û vê çendê jî li salên raborî girift li hember xwînkaran dirust kirîne. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.